Bismillahirrahmanirrahim. Erê bîd'e çi ye? Û boçî gelek kes serê wan diêşit, tivê dikeve serê wan a demê tu behsê bîd'ê dikî. Û hinde kesê teyn ev ê çi ji bîd'ê nezanin. Dê rabin bîd'a dînî têkilî ya dinyayê kin. Dê bêjit pat wextê pêxemberî de aleyhî selatû wesselam sare û tare nebîn. Pa boçî hîn noke lê siyar dibin? Birayê min, dê bêjim te rîne xwarê. Heger te zanîn li ser tiştekê nebit, neaxive. Hetka xwe nebe. Dabû te bi diyar kim ka carê bîd'e çi tişt e. Bîd'e destpêkê wekî am bo dînî û herwesa bo dinyayê. Bîd'e eve ye tiştek cidîd derkevit. Bo nimûne destpêkê tiştek nebî, tiştek cidîd derket. Noke dinyayê de destpêkê sare nebîn. Noke sare derket. Ev sare dibêjinê bîd'e, tiştek cidîd. Û bîd'e du cûr in. Bîd'e du cûr in. Bîd'eyê hey ya dinyayê û bîd'eyê hey ya dînî. Ya dinyayê û ya dînî. Ev e du bîd'e. Bîd'a dinyayê di şerîetê Îslamê de çi îşkar li gel nîne. Yanî dirust e tu bikî. Hindî çarçovê helalî û heramî de bit. Û bîd'a dînî nexêr memnû e di binî re çênabit tu bîd'ê dînî de bikî. Boçî? Ez dê bêjim te çinkî hindîke dîn e, dîn kamil e. Xwedê Teala çi dibêjit Ezze we Cel? Guhê xwe bide vê ayetê. Elyewme ekmeltu lekum dînekum we etmemtu aleykum ni'metî we radîtu lekumul îslame dîna. Dibêjit ev rûke dîn min bi we kamil kir. Madem kamil e, naçê bi tu tiştê bîd'e cidîd tê de bikî. Herwesa dinya hindîke dinya ye, dinya ne kamil e. Ji ber hindê dirist e em bîd'a dinyayê de bikin. Bo nimûne sare û tare ev e destpêkê nebî nokeyê teyn. Em dibêjin temam e û dirist e û çi îşkar li gel nîne. Boçî? Çimkî hindîke dinya ye, dinya ne kamil e. Mihtacî çi tiştî ye tiştê ne kamil bit? Mihtacî hindê ye bête avakirinê. Tiştî cidîd lê bête peydakirinê. Boçî? Heta jiyan bi rê ve biçit. Emma dîn, dîn ne wekî dinyayê ye. Dîn kamil e. Xwedê Teala yê bo me kamil kirî. Dîndarî destûrekê bo te deyna li dêldîv çî. Ne ku tu xwe mestir bibînî tişta dînî de zêde bikî. Her gaveka te tiştek li dînî de zêde kir, dê çi lê î? Dê çiye di agirê cehnemê de. Dê kevit taristaniyê de. Taristanî dê berê te dite agirî. Vêca ev e bîd'a dinyayê çi îşkar li gel nîne û bîd'a dînî divêt em hişyar bin dîn kamil e. Vêca ev ê bêjin va di wextê pêxemberî de aleyhî selatû wesselam sare nebîn û nokeyê teng vê tîn lê siyar nebin. Ê bêjin birayê min vê tu tê bigehî bîd'a dinyayê sare bîd'eke ji bîd'ê dinyayê. Yanî temam e em bi kar bînin emma tiştê dînî bit naçê bit. Bo nimûne dînê me pênc nivêş yê ferz kirîn. Tu rabikî tu rabî bikî şeş nivêş eva şeşê bîd'e ye. Ev bîd'a henê dê berê te dit taristaniyê. Bo çî? Bîd'e berê te ji heqiyê dite paş, sunnetê dite paş dê berê te dit çi tiştî? Xirabiyê û batilî, ev batilê henê dê te kitit agirê cehnemê de. Nimûnekê dibû te înin. Evî şari'î tu dibînî. Ev şari'ê henê hesab bike dînê Îslamê ye. Dînê Îslamê ye. Û şari' kamil û temam e. Yanî demê tu biçî ser vî şari'î tu yê gehî binecihê. Tu yê gehî behişta Xwedê Teala. Belê kesek rabet bêjit ez ê bîd'ekê tiştek cidîd dînî dakim û em ê li dîv çin. Dê rabe çi ket êk bêt bîd'ekê bînit der, ev ev ê bîd'ê biket, dingekê bînit dingekê, bînit bikitit nîva vî şar'î de. Dê çi lê êt? Dê ev dinge kevitit nîva şar'î de. Sare dên xwe lê din, şev dê êk êt, sir'e dê dê xwe lê dit, eve dê bit mişkîle. Vêca ev şar'ê hene naçê bit dinge di nîva wî de bit. Boçî ev bîd'a hene xelet e alem dê ser da çin. Vêca aha wisa ne bîd'a heker kete dînî de. Her bîd'eka keve dînî de dê bi dingek bo xelkê ku zehmet bikevine bigehine bine cihê ku behişta Xwedê Teala ne. Hindek li vê bîd'ê de satim in, nizanin. Êk dê te şari'ekê nizan ne şehreza vî şar'î re'sen dê kevine. Vêca ev şar'ê hene muhendisê şehreza û têgehiştî dê rabin evê ev dinge kirî şar'î de dê rabin şikayetê lê kin bêjinê ev şar'ê hene temam e tu vî dingî dikî tê de alem dê mirin herwesa dê de'emin hindek dê birîndar bin Vêca dê ev muhendisê şehreza çi kin? Vê dinga henê rakin şari'î da alem bigehine bine cihê. Evê dibêjin bîd'a dînî da nekin ha eve ew muhendise ne. Da alem nekevitit bîd'a da. Da alem bigehit behiştê, alem bigehit sunnetê. Nekevite dîfendê da wekî noke ebdîniya şêxî bête kirinê. Bi navê dînî. Ebdîniya haşa heywanî bête kirinê. Ebdîniya mirova bête kirinê. Bîd'et dînî da bêne kirinê. Zikrê ne ji Quranê û sunnetê bête gotinê. Alem hosa dê kevin li taristaniyê de. Vêca dînê me kamil e. Naçêbit em bîd'a tê de bikin. Her gaveka bîd'ek te tê de kir, wekî vî şar'î û dingiyê alem dê de'emin, nagihin bine cihê. Vêca evê dibêjit bîd'a nekin, ev mihendisê şehrezan e, Yê di vî şar'î divên ev dînê henê paqij bitij bîd'a. Bîd'eçî nemînin tê de. Ji ber hindê evê di bîd'a dînî de dikin serê wan têşe, tivên jê têt. Demê tu dibêjî bîd'a neke. Boçî? Çimkî evana bîd'eyê dînî de kirî. Û demê tu bêjî vê bîd'ê rake ne bi dilê wan e. Dilê te bit ne bi dilê te bit bîd'a dînî de nîne. Hinde kesê teyn dibêjin bîd'a hesene. Ya exî bîd'a hesene dînî de nîne. Pêxemberî aleyhî selatu weselam yê bo me diyar kirî çi dibêjit? Dibêjit kullu bîd'etîn dalale. Her bîd'eka hebit. Her bîd'eka hebit ne got Bîd'etîn hesene, bîd'a hesene û bîd'a sey'e. Got kullu bîd'etîn. Me'na kullu bizane. Kullu bîd'etîn her bîd'eka hebit taristaniye û dalalete berê mirovî didit agirî. Vêca her bîd'eka hebit tu bêjî hesene ye, baş e, Eva hiniş te nayet qebîlkirinê wekî vî şar'î. Êk dê dibêjit ez ê bîd'ek hesene kim di vî şar'î de. Dinge û keşxe ye û alem dê xwe lê dit. Dê de'mit, dê mirit. Li devî ev dinge baş e. Aha li dev bîd'eçî jî demê bîd'ekê dînî de bike dibêjit hesene ye. Xwe dînî de çi bîd'êd hesene nînin. Bîd'e nîne. Dîn kamil e. Demê dîn kamil bit ne mihtacî çi bîd'a ne. Dîn kamil e. Bes tu yê ser çî û Derbaz bî çî gehiye Xwedê Teala. Eve jî kurtiyek bît ku hîn bizanin bîd'a çi tişt e. Welhemdulillah.